Îja em ê derbasî beşa xwe ya duyemîn bibin. Di wê beşê de jî em ê behsa xwarin û vexwarina tenduristî bikin. Dema em li xwarinê derve dixwin divê em li çi baldar bin. Kerem kin em veteriya xwe temaşe bikin paşê em bi hev re ji pisporê xwe sewal bikin. Siva van pirsan û agahiyên hîn zêdetir bi bernameya dawiya heftê bi mêvanên pispor tên ser ekrana we. Belê mamoste tu bi xêr hatî endezyarê xurekan Murat Şen. Tu çawa yî mamoste? Nav xêrê de bim. İşte min te. Xwedê ji te razî Çitkî bike. çawa yî baş î înşallah. Walla baş im teşekkür edikim. İşte Ser min çawa re Ser hatî. çawa ne işim. Mamoste tu serî de tu dikarî hebkî behsa xwe bikî em te nas bikin. Murat Şen kî ye? Belê ez ji Wanê têm. 2002 de min zanîngeha Wanê xilas kir gıda mühendisliği. Ev e 22 sal e nav Wê şida şol dikem, tene şol kirin. Mala te ava mamoste. Xurek, xurekên bi tenduristî, xwarin û vexwarinên bi tenduristî mamoste ji bo bedena me, ji bo siheta me gelekî girîng e. Di van rojên dawî jî mixabin wezaret diyar kir ku gelek ciyan, gelek lokantayan, gelek restorantan xwarinên ne ewle, xwarinên ne tenduristî tên firotin. Em ê jî îro li ser vê meselê bisekinin. Dema em diçin derekê mamoste, em ê çawa fam bikin Ku ew xwarin û vexwarin bi tendurist e, sextekarî nehatiye kirin, em ê çawa fehm bikin mamoste? Fehmkirin zehmet e, hov zehmet e, heta tehlîlan neyê nekirin. Nebene laboratuaran jê nazanin. Belê nimûşê wan hene. Çi ye ev nimûş? Ewil ez ê bêjim bihayê wê. Mesela kîloyek Baqlava fistiqan du sedan bitin an sê sedan bitin. Belê kîloya kakilê fistiqan 1500 an e. Ê nav wê de fistiq nîne demek tiştek dî heye. Êk tiştek dî jî bû sucuxan an salam sosîsan. Heke goşt bit kîloya goştê kevş e. Bihayê hemû tiştî kevş e. Heke tiştê nav de Ji wê bihayê zêdetir bin ew tişt nav de heye. Tiştek heye, şikekî mirov dibe tê. Yek jî mirov berê xwe bide te ewan. Pakîtan. Nav pakîtan de etîketê wan de çi heye çi nîne. Wê nivîsitin dîroka wan berê xwe bide tê. Du çeşît dîrok hene. Êk ser pakîtan de nivîsin STT, Tirkî Son Tüketim Tarihi, Dawiya Qetiyan. Ew bû xwerekêt heywanî ne. Bû hêkê, bû şîrê, bû goştê, bû masyan. Ev ji wê dîrokê wê vetir neyê xwarin. Belê şertê wî jî hene nav hilînanê de, sarbûnê de ew ê de bitin. Heke nav van şertan de nebitin ji ber wî tarîxê jî nehewceye mirov bixwetin. Tehlike ye. Tarîxek dî jî heye ser etîketan nivîsitin TETT, Tirkî Tavsiye Edilen Tüketim Tarihi. Ji wê tarîxê wê ve heke hewceye bê te xwarin mirov lazim e kontrol biket. Tiştê biyanî nav de hene bêhn ketî an neketî. Ber wê çendê berê xwe bide tê. Yek jî lazim çine marketan goşt û şîr û penîrê tiştê we dikirin nav reyona de goşt. Yê baş nebaş kifş bidin. Goştê taze yê baş rengê teysit, şide nav ewê we. Yani merev ji rengê goşt merev fehm dike ku taze ye ne taze ye. Yê xerab çirmisî ye, rengê wê beqem bûye, bêhn têtin. Ji xwe ew aşaretekê de nîşanekê de te mirov e. Belê. Belê. Lê her xwarinên bi paket mamoste em karin bêjin ne tenduristî ye. Nexê. Yani îro her tişt bi paketan tê firotin. Em wextê diçin marketan her tişt bi paketan tê firotin. Gelek doktor jî xwarin ve xwarinên bi paket tewsiye nakin. Lê dê em her tiştî yanî bajaran e mixabin mamoste em her tiştî nikarin hazir bibînin û bikirin. Yanî ji welatê xwe em ê an jî em ê bînin. Hem her tiştî ji marketan dikirin mamoste. Tiştê pakît jê bêpakît çêtir e. Ji ber vê çendê tiştê bêpakît ji derve ye. Bo tehlikan hemiyan musaîd e. Toz tête nav, ritûbet tête nav, kêzik têne nav, hemû tişt têne nav. Pê qirêj dibitin, temîz nabitin. Tiştê pakît muhafize ye. Yê pakî ji bêpakî çêtir e. Tiştek din jî qatqi maddesê bêjin. Qatqi maddesê hemû zererlî nînin. Qatqi maddesê nebin xwerek nayne çêkirin, neşên bêne çêkirin. Mesela mamosta şîr, em şîr dikirin normalde ku şîr em ji xeynî em çîflîkek ji derek em bikirin bênin malê piştî du saetê din wê xerab e ku em nekelînin. Lê em ji marke em ji marketan şîr dikirin mamoste. Ew şîr heftake heftak jî di dolabê de bimêne xera nabe. Bawer dikim maddeyên kîmyewî tê dixin ne wisa tu behsa wê çawa xera nabe ma? Kîmyewî kîmyewî nayê nav şîrê. Çima xera nabe ew şîr? Qedexe ye, nexê. Qedexe ye ne wisa? Belê qedexe ye, qatqî nayê nav şîrê. Hinde mastê fêqî ew hene û qatqî têne navkirin belê nav şîrê de çi qatqî nîne. Qedexe ye. Çawa xera nabe? Ji ber vê çendê xirab nabitin. Ew şîrê pakî kirin Lehza doşin heta tête fabrîqê ji wê kontrol dikin. Tehlîlan digirin. Nahêlin tiştê biyanî biçite nav, nahêlin xirab bin. Sermayê ve têt. Pastorîze dikin, sterîl dikin, dikene nav ambalajan de. Emrê wê ji ber wê rê dirêj e. Belê yê dî ew ê dibêjin şîrê kolanan, tirkî sokak sütü. Zê baş nîne zêde. Ji ber vê çendê baş nîne. Ji germê de têtin, vekirî ye. Hemû tişt çi te nav de. Nimûşek ho bide, bakteriyek yan mîkrobek kefte nav şîrê de heçku çûya bi heştê. Hemû tişt nav de heye. Xwarin, vexwarin, rehetî hemû tişt heye zû xirab bitin. Belê. Belê ev şîrê kolanan têne firotin. Bo wê çendê jî musaîd e ku bakterî hemû biçine nav. Belê yê dî we nîne. Ew şîr jî divê em pir bikelînin ne wisa mamost heta ku Zêde kelînin, zêde kelînin jî ew proteîn, vîtamîn Tiştek nav de nabe. Belê tiştê we xira dibin. Çi fayde nagehtê. Tiştê teknolojî zêde bûye. Yanî tiştê fabrîkan xerab nîne. Ji çêtirê kolana tête firotin. Ji ber vê çendê çêtir e. Makîneyê wan hene. Heme tişt dipîvin. Laboratuaran hene, tehlîl dikin. Ewan ve erebê sermayê ve virê dikin, wê rê ew dikin. Tiştê fabrîkan yê baş çêkir yê kolanan firotî çêtir e. Ê jî yê ji derve ye heme tişt tête nav. Zû xirab dibin. Temîz nîne. Piranî jî havînê mamoste min em nikare her tiştî Havînê belê tiştê şîrê û an yê goşti havînê mîn te ji derve germê de zû xirab dibitin. Belê ew nexweşî tê dikevitin. Piranî jî mamoste ew şarkuterî dibêjin ya tiştê şîr an jî tûtik mirîşk ez bêjim ciyê ku ev tişt tên firotin. Dema em diçin wira em danûstandinê dikin divê em li çi baldar bin? Piranî jî mesela wextê em penêr dikirin mamoste em mirîşk dikirin. Em li çi baldar bin wextê em wana bikirin? Van tiştan heke yê taze bitin, yê cemedî, yê qerisî nebitin, ji xwe mirîşk an penîr û hêk tiştê we xwe diyar diketin. Rengê wan spehî ye, taze ye, kiştin. Bêhn jê nayêtin. Belê yê dî şubê ew ê çirmisî bêhn keftê rengê wan beqem bin. Mirov berê xwe bide tê jî jê fam diketin. Hewceyî tehlîl an analîza nîne hende tiştan. Belê hende tişt bê tehlîl bê analîz nayê kirin. Êk. Êk jî tiştê diqerisî. Tiştê diqerisî wekî dikirin hewceye berê xwe dane derecê dolaban. Yek jî heke tiştê qerisî vehelitin cardî bête qerisandin nimûşê to ene hindek cemedê piçûk nav ew de diyar dikin. Ew jî aşarete ew e ku heliyaya cardî qerisandine. Ew gelek tehlike ye. Nexweşî çêdibitin gelek tehlike ye. Tiştek dî jî bêjim Mal de wekî tiştê diqerisî tînin dane ser dezgeh an ji derve dihelînin. Durist nîne. Ya Çawa bihelînin mamoste? Ya rast bîst dolabê de, 24 saetan de an 26 saetan de bîst dolabê de helînin ya rast ew e. Tenduristî ew e. Ya dî tehlike ye çunku. 5 saetan, 6 saetan mîn te tê de ew bakterî wê zêde bin. Baş nehête kelandin dê nisaxiyekî derêxin. Mesela piranî malê mamoste pîrek li çi baldar bin? Dema ku xwarinê çêdikin, dema diçin danûstandinê, aneka mesela tam wextê konserveyan e, tiştê dixin dolaban, tiştan hazir dikin ji bo zivistanê. Wextê wana çêkin li çi baldar bin mamoste li malê wextê xwarinê jî çêdikin? Xwarinê çêdikin bo malê tune bo heme erdane ve cihe derdoran temîz kin, destê mirov temîz kin, amanan, ocaxan, tiştêt ewan. Eve hemû gereke paqij bin. Piştî hingê mal çêdikin, xetayê tu çêdibitin, tiştê qerisî têne dihelînin. Piştê helandinê nîvekê dikelînin, nîva dî car dê diqerisînin. Ew gele tehlike ye. Tiştê ku hatiye helandin divê merab dîsa tê nexê dolabê. Nexêr. Çawa tê dolabê hemiyan kelînin, piştî kelandinê ewa kelînin çend car dî qerisînin dane dolabê. Belê pişt ne kelandinê de nayê te ew kirin. Nayê te dolabê de, nayê te qerisandin. Nisaxiyek mezin derê xwe de. Zehîrlanme kitabeya jahrîketin, jahrîkevin wê derdikevitin. Ên jî jahrîketin navbira şeş 24 saetan de tê de derkevkirin. Yê jahrîketin nabêje zadê min duh xware. Ez nisax bîme dê bêjte min ji berî niha eve xwar loman dê kete ew ewe nîne. Heta 72 saetan jî hinde jahrî ketin xwe diyar nakin, kifş nabin. Her wekî din pîrek oxtê çin danûstandinê dibe li çi baldar bin mamoste? Danûstandinê de ya fêqî an sebze an goşt yê demsalê de bikirin sebze û an fêqî. Yê duwayî dî zêde mezin yê pêkveyê yê çirmisî yê rizî yê kifkî bûyê şixwe kifş e ne hewce ye ew bitin. Rengê wan kişt bin. Tayîsin spehîne şixwe wekî mirov berê xwe detê jî xwe nîşan dan tiştê baş. Yê dî heke mirov şikek bîre ji wê dûr kevitin. Her wekî din mamoste em carna çin derve xwarinê dixwin. Belê. Yani anda merev ditirse li derve xwarinê bixwe lê merev carna dixwaze derve jî xwarinê bixwe. Carna merev aziz dibe dixwaze derkeve derve ji xwe re. Yani em pîrek carna malê aziz bin çêkirina xwarinê re em naxwazin mijil bibin. Em derdikevin derve xwarinê dixwin mamoste. Lê dema em derve xwarinê bixwin em ê çi diqat bikin? Loma nînin caran mirov mecbûr bit. Erê can hin kes jî mecbûr in li derve dixwin. Belê ne hewce ye her roj rojê du dahnan sê dahan bixwin. Heke mecbûr jî bit tiştê sivik hewce ye bixwin. Belê. Tiştê sivik bixwin, bênan bixwin, êk jî tiştê fast foodê dibêjin ew gele roh rûn heye, gele dohn in. Tiştê we zêde demek dirêj bête xwarin bo qelb, bo damaran, bo ewan obezîteyê tehlikeyek mezin e. Êk jî exleb heke mirov mecbûr bitin bênan bixwetin. Saletan ve tiştêt ew ve yê goşti bitin izgara jî yê dî çêtir in. Izgara baş bête kelandin. Ji derve mirov tê negihişti, yê nenasitin, yê nezanitin, ne hewceyê mirov biçitin. Êk jî reklaman ve baweriya xwe mirov zêde neynitin. Çunku reklam, meqseda reklaman ew e ku pê bê nefirotin. Yani ciyê ku pir arzan bê merev zanibe ku li wira tiştek heye. Tiştek heye, şikek heye. Tiştek di wê îşê de heye. Belê. Êk jî navbira 40 salan 50 salan ji berê niha tixtoran reklaman cigaran dikir. Mixabin. Mixabin. Tiştek dî jî heye. Ê ticaretê de an sosyal medyayê de têne firotin şerbeta naran an ya harnûpê tiştêt organîk doğal. Şikek wêrê heye. Belê şikek wêrê heye ku van sîtan înternet sîtesiyan reqemêt firotinê reqemêt wan fêqiyan çêkirine zêdetir e. Mîsal du milyon lître şerbeta hinaran firotine belê Tirkî de milyonek lître. Milyonek lître henar hatiye çêkirin. Lê bawer Beha dîşkî ve hatiye. Lê bawer dikim mamosta di restorantan de ava hinara têdin ser masê ye. Belê. Divê wezaret wê kontrol dike ne wisa? Belê ew Yani dibine rakirine dibin qedexe bû piştî Anka qedexe bûye. Belê ew tatlandırıcıyan pê kimyasalan çêdikirin. Ew dî nebû. Erzan bû ew êdî yasax kirin. Dirust jî nîne rast nîne. Tiştek din jî qatqi me behsê qatqiyan kir. Xelk ji qatqiyan direvitin lê belê qatqi nebitin xwerek nayne çêkirin. Pê çê nabin. Lew ji bo tenduristiya me ne talûke ye. Belê belê qatqi gorey qirar a. Qanûnan de heye dê çendê miktareke ne çend ewan wan xerekan. Ev ji ho tête hesabkirin navbira 5 û 10 salan kobayan tête hesabkirin. Her wê qatxiyê her rû tene wan kobayan 10 salan ba caran 20 salan. Heta kengî ew qatxî dê nisaxiyekê ji wê kobayê derêxitin. Nimûşekê Her rû du qiramam denê. Deh sal dê ew kobay pê du qirama nexweş bû. Bo xwerekan nîviya wê tête hesabkirin. Bêjin, nivîsin. Qiramek bo însanan ev qatqiye bê zerer e. Lê belê eve jî Tehlîlan nebitin kes çi pê nizanit. Çunku qatqî mirov dilêhbînitin, xeylan paçinit. Kes pê nehasitin. Bo goştin nimûşekê bidem. Ne goştekî bixwe nebêjne te goştê çi ye. Tu fahm nake. Fam. Yê hespan bit, Mixabin mamosta. yê keran bit, yê berazan bit, yê conegan bit, yê Pazibit yê berxan Gelek cih jî diyar bû mamoste di van rojan de. Belê ev diyar bûne ku ne goştê sor difiroşin yanî goştê heywanên din difiroşin. Nimûşekê deme hewe demekê çend salan ji berî nehe camêrekî çi köfte çêdikir. Pê goşt goştê xav. Çi köfte belê. Goştê çêkiriye û firotiye xwe jî xwariye. Ji pê wê çi köfteyê trichinellosis nisaxiyek goştê berazan çêdibitin. Derketiye yê xwarinê. Belê mêrkî bi xwe jî xwariye yê çêkir. Çunku pê nehesiya. Anî goştê berazan danê. Ew pê çêkiriye bi xwe jî xwariye pê nehesiya. Kes zû bi zû pê nehesit. Belê. Pekî em ê çawa pêkînin, dê ku durust bitin, dê ku rast bitin, şikayet nebit. Kes neşit pê wastin. Gerek welatiyê me gilî bike ne wisa mamoste. Lê welatiyê me ji mamoste wextê em diçin derve em nizanin goştê çi ye. Em ê li gorî çi gilî bikin yan li gorî nexweşiya xwe em ê gilî bikin ku em nexweş bikevin an jî em bi jehrê bikevin bi wê xwarinê re. Nexêr. Em ê hînga gilî bikin, em ê çawa li gorî çi em ê gilî bikin? Hûn xelk çê pirsa ew ketin raporê ton ji kêrê standine goştê çi ye tehlîlan kî ji kesxanê hatiye. Heme mecbûr in wan raporan bistînin. Yê goşti yê heywanan dikiritin, yê detesercê kirin, yê diçêdikirin, yê difiroşit. Ew rapor hewceye hebitin. Nebit nabitin. Wayî di qaçax e, goştê qaçax e. Tiştê qaçax jî yasax e nayê te çêkirin. Tiştê bê etîket bit, bê rapor bit, bê mohr bitin nayê te firotin, neşid bê te firotin. Lehza dîtin hewce ye şikayetê bikin. Şikayet sana heye êdî. Elo saet 74 an de lehza şikayet kirin ew kefte sîstemê. Sîstemê de jî denetçî diçin heme çi hewceyî bit ew çêdikin. Denetçî heme nagehine tiştê xwarekan yê çêkirinê, firotinê neşêm gehinê lome nayê nekirin. Milyonan zêdetir işletme hene. Ê milyonek denetçî çûnûne. Denetçiyê ewil xelk e. Tüketici dibêjin. Tüketici heke şikayeta nekin kes pê nawastidin. Şikayet jî nav gelê de tiştek şibû eyb e. Wekê te diyar kirin eyb nîne şikayet nekirin eyb e. Çi dixwin? Yani êdî eyb nemaye. Nexêr. Tenduristiya me muhîmtir e ji bo me. Belê em tatneyê hevalê Emînan got heftiya çûye min Stenbolê kiftek xwar. Ez pê nexweş bûm. Filan cihê min got te şikayet kir got ne. Ê min got te şikayet nekir bi kê de çi zana te we lazim e tu şikayetê bike. Şikayet neyê te kirin. Kes pê nawastitin. Şikayet hewce ye ev kultura bi rûy nitin. Bê şikayet nabit. Belê. Şikayet ya ewil tüketici ye. Tüketici heke şikayetê neken pê nehesînin. Zor e. Eve jî salekê du salan nayête ser rê. Belkî deh salan, belkî 15 salan bête rê. Belê rêya ewil ev e. Ev rê çê nebitin, rêyê dî zû bi zû çê nabin. Û noqteyê diçin kontrolan mamosta hûn çawa diçin? Yani ew rêzik çawa dewam dike? Nişkê de diçin. Hûn nişka ve diçin. Nişka ve diçin. Xebera wan diçin denetim belê belê denetim Hûn ser wan nişkê de diçin. Belê. Çin berê xwe didenê berê xwe didene personelan berê xwe didene xwarekan berê xwe didene depoyê ton berê xwe didene derecê dolaban berê xwe didene ambalajan berê xwe didene belgê ton ruxsetê ton berê xwe didene erde berê xwe didene kêskan heşereyan tiştê we. Personel jî pir muhîm in ne wisa mamoste. Belê gelek muhîm e. Dibe eldiven distê wan de hebî an jî hûn ninikê wan bawer dikim hûn çi dinirin mesela wextê diçin? Nênûk, ruh, pirç, êdî destik, cilkê di ber de, cilkê di şole. Çunku cilkê di şole cuda ne, cilkê di roj veyê normal cuda ne. Belê ew cuda ne ew in. Gel erdek çita restoran dekan cihekê heqê û heye berê xwe dete mutfaxa wî cihê. Heqê û heye çê di berê xwe dete çunku çit wê nanit xwe heqê xwe didet heqê wî ye. Em karin tekin mutfaxê yanî. Belê belê heke nehêla nexwan wî. Her kesek şêt berê xwe bidete cihê xwarinê ka ku çê dikin, çi çê dikin, çi heye berê xwe didete dolaba. Hin cî mamoste hin lokanta, restoran mutfaxê vekiriye ji xwe. Bawer dikim ê ku xwe pir bawer in mutfaxê xwe vedikin. Herkes dibêne. Ya rast jî ew e. Çunku xelk çi tim heqê xwe dixwatin, kes bêheq nadet. Ê ew jî heqê wî ye çunku hewce ye çi tiştê baş heqê xwe dikiritin. Kes xêra xwe tiştekî nadetin, neşê bide. Belê. Her wekî di mamoste, wextê em diçin restorantan, mesela di xwarina me de tiştek derket mesela mamoste. Di qanûnê de tiştek wisa heye yani heqê me hînga çi ye? Tiştek derket ewil wê pê bihesînin. Xwe dane ew caran xeleta jî çêt bit belê. Çunku kesê bê qisûr çinûnin. Mirov neşêt bo tiştek sivik jî dexmeyê bêxte û cih rast jî nîne. Tiştek hû jî heye piştî wê ez ew jî bêjim resma bikêşit. Bo elo 174 de veketin an bêşte ew belkî pê nehasiya bûn. Ew jî heye belê heke hezkirinê çêkiribin şikayetê bikin. Çi şikayetê baş nîne. Hin kes mesela davêjin medyayê civakî mamoste. Ev sûc e. Yani em di restorankê de em tiştek bibênin, em bavêjin medyayê civakî em fotrafê bikişênin. Belê medya rast nîne. Ew sûc e ne? Rast nîne. Ji ber vê çendê rast nîne. Niha hukm kefte destê sosyal medyayê. Tehlikek mezin e. Hukm ya qanûnan e. Qanûn kêm bitin belkî xelet bitin qanûn çê tête guhastin. Hemû kifş e. Hemû tiştê wê kifş e. Belê heke hukm kefte dest we rast nîne. Êk jî dexmek kefte ser marqekê xalî xerez ew dexme zû bi zû naderkevitin. Heke xalî xerez bitin Heyf mixabin mixabinek mezin e. 40 50 salan marqekê tînin mezin dikin, çê dikin. Yani îtibara wan heye. Belê, belê hukm ya sosyal medyayê nîne, rast nîne. Hukm ya qanûnê ne. Qanûn xeta Quranê nîne. Belkî kêm bit, belkî rast nebitin. Şêt tête guhastin. Sanahî ye. Belê hukm ya qanûnî ye. Hukmî gerek e qanûn bide, sosyal medya nede. Yani divê em şikayet bikin. Belê, şikayetê zêde bikin çiko denetçî neşên her gav hem erdam bibin. Lê me kî derê şikayet bikin mamoste? Ê ku dixwazin şikayet bikin bera kî derê bigerin? Elo 174 an, Cîmer, belê nimrê şaredariyan hemiyan. Çêm bike. Şaredar jî dinerin. Belê belê şaredar ew jî dinêrin. Ya xwerekan elo 174 an e. Cîmer e. Hemiyan bikin. Bê şikayet nabitin. Şikayet eyb nîne. Heq e. Piştî şikayete teqez diçin wira kontrol dikin. Belê, çin kontrol dikin. Belê şikayet jî şertê to hene. Ho kerbêt mirov ji êkê ve bitin an hesûdahiyê bibetin şikayet bike ne rast nîne. Ew jî dexmekê dimînin. Ji ber wê çendê ez dibêjim. Hukm hewce ser qanûnê bitin. Qanûn xelet jî bit mirov çê diguhastin. Kêm bit mirov çê dirust ketin. Çê qanûnê raketin êke dibînitin. Belê heke hukm ser qanûnê çû çû erdek dî ew tehlike ye. Gelek tehlike ye. Belê ew tehlike ye. Quwet çite wi mili peyna wastin. Tehlike ew e. Ji ber vê çendê ki dibêjin yargısız înfaz. Marqan jî yargısız înfazê dexmeyê lê neke. Dibe em dirust bin mamoste. Wextê em şikayet ji gilî jî bikin em dirust bin. Heta hebit heta dûmayê mirov biçit. Belê. Heta dûmayê çitekî dî. Hewce bigirin girtin xilas kin. Belê bêqebahet xalî xerez dexmekê lê bikin. Wisa jî nabe. Belê heyf mixabin e. Tiştek hew jî heye marqej ve heremi tiştekê tirsin. Lehza dexmek ser marqê ket êdî jê naçitin. Nimûşekê Ewropayê tiştê we çinû ne heke firmayekê marqekê xetayek kir bêjit belê vo bi xeta bû ji ber vê çendê çêbû me dirust kir me cizayê xwe jî kêşa dexme namînit dirustahî belê vêrê xudanê marqan heq jî nînin lome nînin tirsin lehza dexme lê ket jê naderkevitin heke xalî qerez bitin. Çunku şolkerek belkî kerbî tu jê ve bibin, hesûdahî birbit, dijminahî kir bitin, pê nehesiyabin tiştek kir bin. Divê kontrol baş were kirin mamoste piştî gilî jî yanî. Belê yek jî tiştê vîre çêken heke zanînî çêken heta dûmahiyê mirov biçitin derbek mezin lê bidetin. Ku ew jî nimûş bû bû te hendek dî tiştê te çê neke. Çunku lehza şikayet zêde bû. Tiştê te xwarekan çêken an yê restorandan an yê firoşin yê depo biken. Heme dê bêjine dê tirsin. Tirs nebit çê nabitin. Ewropayê an Amerîkayê xelk qanûna natirsin. Cînaran tirsin, rêveçûnan tirsin, kurê xwe tirsin. Çunku dibêjin ez tiştek xelet bike, ew dê şikayeta min ket, dê bo min cizayê nivîsin. Ji ber wê rê wê rê heme tişt. Ji xwe fedî dikin yanî mamoste. Ya rast ew e. Bo vê çendê şikayet goreyê min eyb nîne. Ne şikayet eyb e. Şermek mezin e. Ku tiştek bibênin bera wan gilî bikin, bera wezaret jî, şaredar jî, bera her tim kontrol bikin. Belê. Saet xweş mamoste em ê hevkî bêhna xwe berdin. Belê Em ê navberek bidin. Kerem kin. Derê elîfê lê lê derê delalê lê derê elîfê lê lê. Qîza çerkiyan e lê Te ez kuştim lê lê Kêf û henekan lê Te ez kuştim lê lê Kêf û henekan lê Derê Elîfê lê lê Derê Delalê lê Derê Elîfê lê lê Qîza çekiyan e lê. Sînga Elîfêm lê lê berfa bêzare lê Sînga delalam lê lê berfa bêzare lê Te ez kuştim lê lê çav û biriyan lê Te ez kuştim lê lê berf û beriyan lê Derê Elîfê lê lê Derê Delalê lê Derê Elîfê lê lê Qîza çerkiyan lê Derê Elîfê lê lê Derê Delalê lê Derê Elîfê lê lê. Mala ava, saet xweş. Belê temaşevanên hêja me ji gel pirsî, me mîkrofonê xwe dirêjî welatiyên xwe kir, gelo ew dema ku diçin derve çawa xwarinê dixwin, li çi baldar dibin, kerem bikin em bi hev re temaşe bikin. Belê hûn derve xwarinê dixwin naxwin? Belê em li derve xwarinê dixwin, carna jî em li malê xwarinê dixwin. Gava li derve nan dixwim pêşî ez paqijiya wê dixînim. Eger ew der paqij be car cara ez li derve xwarinê dixwim. Merû zanibe cihê ku derdorê me de baweriya me hebe, cihê wisa merû xwarina xwe bixwe baştir e. Û me gote paqijî, ser mesela paqijî jî Gava me çû cihê xwarina derva xwar, ê ku xwarin da dikirin bira boneyê wan hebe û destê wan de eldîveneya wan hebe. Çima em dibêjin bira porê wan, bira mûyê wan nekeve nava xwarin. Gava ku ez xwarinê li derve dixwim ez yanî em paqijiyê dinêrim. Cihê ku em lê nan dixwin paqij be em ji wê xwarina xwe dixwin. Yanî paqijî. Mesela ez derve wextê xwarinê dixwim ez îlk önce paqijiyê dimêzînim. Paqijiyê çiwa ye, temîz e, delal e. Ji bo yekem pêşî ew tê. Eger li wisa bê ez xwarinê dixwim. Em ewilî dîqatiyê temîzliyê û paqijiya wê dikin û ka qalîtelî ye ne qalîtelî ye em wî jî gelek lê dimeyzînin. Gora wê em jî xwarinê dixwin. Mamosta bawer dikim welatiyên me oxtê li derve xwarinê dixwin piranî paqijiyê dikat dikin. Belê. Ku ew cî paqij e ne paqij e ji xwe me jî me behs kir. Hûn oxtê diçin kontrolan mamosta li welatê me piranî hûn çi rast tên? Yanî paqijî kêm e, xwarin û vexwarin de paqijî kêm e, çi kêm e? Ciyê ku hûn kontrol dikin piranî hûn çi dibênin? Paqijî, paqijî jî kêm e. Paqijî jî kêm e. Belê, paqijî jî. Lê em nabînin mixabin. Belê. Kêmasiyek gelê heye yê xwerekan. Nan çê dikin. Wekî çê dikin bo piçûkêt xwe, bo zarokêt xwe çê nekin. Bila nedene zarokêt kesî, piçûkêt kesî. Ewil tiştê çê kirine dene piçûkêt xwe, bila ew bixwin paşê dene piçûkêt xelkê. Ev fikre neyê te rastiyê zû bi zû çê nabitin. Piştê de kes nabînit ka çi dikin, çi çê dikin. Belê tê te ber mirov, mirov dixwetin. Pêna hesit. Belkî dîtina we temîz bitin. Belê we nîne, nimûşekê bêjim. Bava bo malan jî derbas bû. Wekî malan salatê çê dikin. Salate xav tête xwarin. Yê marol, maydanoz, bîber an tiştê we pîvazan. Ne hewce ye pê tiştê xav ewil ser wan dezgehan çêkin. Ewil tiştê xav tête xwarin bête çêkirin. Paşê yê dî bidene çêkirin heke mecbûr bit. Mecbûr nebit salatê û tiştê we yê xav erdek cuda çêkin. Goşte û yê di jî wan tiştan hêkan an tiştan jî cihek dî dene çêkirin. Çunku goştê xav tiştê we mîkrob bakterî zaf in. Êra zêde ne. Divê taxtikê wan jî cuda bin wisa mamoste. Divê mesela goşt li ser taxtik hûr bikin û paşê bipijînin. Yê goştê sor yê spî jî hewceye cuda bitin. Yê masyan jî gerek Kêrê wan jî bawer dikim ji hev cuda bin. Destkêt wan, personelêt wan, cilkêt personelan jî gereke cuda bin yê wê çendê. Belê heke mal de mecbûr bit hin dezgeh çune bit an hin hew çune bit ewil hewce tiştê xav pê çêken paşê kevne goşt û an tiştê dî ewil salatê ser û dezgehê çêken ewan xilas ken. Paşê derbas bikin. Ewil ew ê nebînin. Yek jî tiştê kelî ye, yê hazir bûye. Gerek e yê xav têkilêk nebin. Êk du nebînin, neyêne rexêk. Çunku tiştê kelî ye, tiştek paqij bûye, temîz bûye. Hemû tiştê wê xilas bûye. Belê yê nekelan de an nîvkelan de têkilêk bin, bêne rexêk. Ew tiştê temîz ne yê dê dê xirab ket. Heke xirab bû ew îza heme xelat. Mamosta ez tiştekî merak dikim dema yani veya pir bala min dikişêne. Piranî jî xwanên fast food dibêjin ya wanê ku li ser niga me re lez û bez dixwe. Di çanda me jî pir tune ye lê mixabin ketiye welatê me jî. Wextê em diçin wisa an jî Cihekî din jî ew rûnê ku tişta di hundirê wê de diqelînin, ew rûn heta êvarê bi kar tînin mamoste. Belkî rojan bi kar tînin. Yan ev ne qedexe ye mamoste wextê hûn diçin kontrolan hûn bala xwe didin van tişta jî ew rûn êdî hingî ku bi kar tînin heta êvarê belkî deh cara belkî du roja sê roja eynî rûn bi kar tînin ew rûn êdî rengê wê diguhere. Yani tedkeve tişt şiklekî din. Rast e. Em xwarinên ku nav wî rûnî de hatiye çêkirin em dixwin mamoste mixabin. Ew jî bawer dikim netendurist e. Pir talûke ye. Hûn ser veya kontrolan dikin. Belê ser wan cihazê ton hene. Çind berê xwe didenê pîvitin. Derecê ton hene ke ji derecê zêde bit qedexe ye. Ew dirêjin. Êk jî heke zêde kelînin tiştek şibû mazotê lê tên, motorînê. Ji xwe ewan berev dikin dibin dikine biyogaz. Dibe weke mazot yani. Belê mazot e. Ew qest e. Em çi dixwin mamoste? Kanserê çêdikene. Belê lazim mirov ewekê carekê de xwar we zû bi zû nakete kanser. Tiştek şibû çi ye? Ev pelek şibû serê derziyê piçûk nav canê mirofi de kevitin aciz naketin nasojîtin belê dilop dilop hezar pelêt we bine êk ser canê mirov kevitin dê sojit. Ev tişte jî carekê de du caran de çû çêy nabin. Belê salekê, du salan, pênc salan, deh salan we berev bitin. Ew agir mirov disojitin. Mirov ji pê nehesit. Nabêjit eva deh sal e ez ve ew dixwem, ev nexweşî ye ji ber vê çêbûye, ev kanser e ji ber vê çêbûye. Xwe nabêjit. Nizane çi ku. Ev e demek Hêdî hêdî merev nexweş dikeve. Berev bitin dibêje canê mirov de nate avêtin. Zû bi zû nate avêtin, berev bitin hêdî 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 demek dirêj de nişkê de xwe nîşan de. Baş em dibêjin ev nexweşî ji kir derket. Belê. Ew qan bala xwe din tenduristiya xwe em tiştê bi tendurist dixwin ev nexweşî ji kir derket. Merev nizane. Lê merev rûnek çend cara dikare bikar bîne mesela na gelek temaşevanên me jî jin jî me temaşe dikin ê ku an jî ê ku malê xwarinê çê dikin. Mesela me yaxek rûnek me carekê me patatet me qelan mesela mamoste. Hin pîrek dibêjin xemîne te hîn me carekê bikar aniye ka me vê rûnê vê donî têxin tiştekî careka din em ê bikar bînin. Mesela rûnek donek em çend cara dikarin bikar bînin mamoste? Caran nayê te çêkirin nexêr. Ho mirov neşê têgehetin ka carekê duyan an siyan kifş naketin ew cîhazê wan hene heke nepîvin dereceya wan neyêtin mirov jê nazatin belê nimûşêt wan nimûşêt wan hene heke rengê wan gele mîna qîrê lê bitin reş bitin bêhnek nexwe jê bitin mirov ji xwe jê dûr ketin. Mirov neşêtin belê sê caran zêde an du caran zêde çê neken. We mirov neşê dibêjitin. Caran deh caran jî çilo rûyn nenawêtin. Caran pê carekê jî ew rûyn xerab bitin. Mirov neşê tev ketin. Belê. Ya mena dikare ji rengê wê fam bike. Belê rengê û kifş bitin, bêhne û kifş bitin. Xwe diyar ketin hinde tişt. Mirov şikêt betê. Heke şik bir xwe jê dûr ket. Şaşiyên jinan jî di malê de pir in mamoste di mutfaxê de. Mesela oxtê hêka dikirin berê niha mesela diya min jî dikir hêk dişûştin mamoste. Piştî şûştinê tê dixistin dolabê. Paşê ez hîn bûm ku merev oxtê hêka dişone Ew di ser hêkan de gozenek dibêjin. Yanî hundirê qaşil de ew ew derba ew av derbas dibe. Ce ser hêkê de jî cana qirêj e, cana pîs e mamoste ew jî tê dikeve hundirê hêkê. Yanî bawer dikim ev rast e ne rast e ez tam nizanim mamoste li gorî min rast e nizanim hûn çi difikirin. Yanî hêk dema em hêk dikirin tînin malê berû ku em têxin dolabê em wan bişonin an neşonin mamoste? Hêk Têşka mirîşkî ye. Belê. Bebeka mirîşkî ye. Zaroka mirîşkî ye. Mirîşkî wekî çê diketin, rêya dê virê kete ji derve rêyek temîz nîne. Ji ber wê çendê ku têşka we çu zererê nebînit, pê paçinit pê kimyasalekî. Paçinit ku wekî wê rêya qirêj de derdikevitin, Belê. çu zererê nebînitin. Ji ber wê çendê hêk we derdikevit, Mirîşik têşika xwe muhafizet ket. Laza hewe şuşt, ew tişta mirîşkî çê kiribû têşika xwe ku çu zerer neyêtin, hûn wê ew ê paçinînê jê re dikin. Xilas dikin bo tehlikan hemiyan musait bikin. Ji ber wê çendê nayne şuştinê jî hêkan bîzdolê wê de zêde sekinînin. Belkî em çêk em karin wan bişonin ne wisa mamoste. Belê laza çêkirinê wekî çêkirine avekê avekê lê dikin şon we çê dikin belê bo muhafizê an ji derve an bîzdolabê de şuştin dirust nîne çunku mirîşkê wê ew wezîfe bo me kiriye ne hewce ye mirov ji xwe wê nahêlit xirab bitin çunku ew têşka wê ye belkî bo me hêkek bit belê bo mirîşkê ew zarok ye bebekê. Belê rast e. Em kî derê hêka muhafaza bikin mamoste? Havînê bawer dikim zû xerat bin. Hêk navbira du se hefteyan de çilê newitin hema ji derve jî gelek germ nebitin. Erdek hûn çêd bitin. Bîst dolabiyê jî heta mehekê mirov çêd muhafaza biket. Yanî heta mehekê kar. Zêde salê de hêk caran şubî xwe nabitin. Piçke Xerabû nîne anî bû ew ê özelika xwe qeyd ketin tiştê. Mesela ê min piştî heftakê mamoste dilê min naçe wê yekê ez davêjim. Ez dibêjim ew ka wê tarîxa wê jî ji xwe çûye niha kem bûye. Nexêr tiştê we nîne laza xerabûyî bi ji xwe laza te eşkeyna dê kifş ketin bêhnek nexweş tê îtin ew bêhn ji xwe ew diketin tu neşê bixwe jî ji xwe Tiştêt we jahrîkirinêt wan xwerekan kêm in, gelek kêm in. Belkî çune bin jî ji ber vê çendê. Mirov neşê dibixatin ji ber bêhnê, ji ber tamê an ji ber dîtinê, dîtina wî jî gelek kirêt e. Hê xwe diyar dike mamosta bêhnayê gelekî Gelek giran e. Bêhna gelekî giran e wextê dişkê wextê xerabe ye. Bêhnayê merev xwedêkirî merev Teknîk jê fehm dike. Belê putrid aktîf. Kurdî genî ye. Belê ew bêhn belê bêhnek genî ye gela nexweş e. Heta odekê de wê odê hemiyê tejû diketin an zû bi zû jî naçitin. Belê. Hevrekî di mamosta li welatê me hungiv ji bo me gelekî girîng e. Em ji hungivê hez dikin, ya di çanda me de jî gelek heye. Lê mixabin sextekariya ku herî ku xurekan de tê kirin hungiv e mamoste. Dema ku em hungiv dikirin em ê li çi baldar bin? Yani bawer dikim ê markêtan tê firotin giş şekir e. Bi ava şekir tê çêkirin. Mesela wezaret veya çawa kontrol dike? Yani neşim bêjim hemû şekir e û hemû ne şekir e çunku Yani ne hemû belê. Yani mere mesela tê malê mamoste Piştî du roj sê rojê din dibe weke kevir, dibe şekir, giş dibe şekir ew hingiv. Caran hingivînê heqîqî bêjin ev an de qerisitin. Ew jî heye. Belê tehlîl nebit, neçine laboratuvarê, ew analîzan neken, kes pê nakeve an şekir e an tiştek dî ye. Nimûşêt ewan bo bihayê wan bo vê jî derbas bikin. Ew hingivîn heke şekirê erzantir bit an şirûbeke erzantir bit demek ew hingivîn nîne. Çunku heqê hingivînê jî kifş e, bihayê wan hemiyan kifş e, hemû tiştî kifş e. Bihayê piyasayê kifş in. Heke tiştek gele jû kêmtir bit Şikekê benê. Kîloyek goşti bo nimîş 500 an bitin. Heke kîloya sucuxekî bête 250 an an 300 an şikekê benê demek ki wêrê de an goşt çinûne an tiştek dî heye. Çunku hîleyê we hene. Bêgoşt qeylê çêdike. Bêşîr penîrê qaşarê çêdike. Hîleyê we hene. Zû bi zû hûn pê nawast. Penîrê qaşar jî mesela cana pir arzan difiroşin. Belê, deh kîlo şîrê de kîloyek penîrê qaşar derdikevit. Deh kîlo şîr. Belê, heşt kîlo şîrê de jî kîloyek penîrê spî derdikevit. Êce kîloy Şîrê lîtra û kevşeka çendê ye? Divê fener buha bo. Hesab kem belê heke ew fî buha ji wê kêmtir bitin şikekê be neve tiştek heye nav de. An şikayet bikin. Bila tehlîlan an hemû tiştê te ser şikayetê. Şikayet jî ya rastî belê me got ne ji kerba ne rika ne dijminahiyê ne. Min hez nekir min neviya. Bo wê çendê ne tiştê heq. Yani gilî jî dibe ji dil be. Ji dil be. Heqê we ew bitin bila şikayeta xwe biketin. Belê şikayet neyne kirin. Kes pê nawestitin. Em nikarin nanê însanan re jî em ew bikin mamoste yanî erê hin cî hene tiştên sextekarî difiroşin lê hîn hin cî hene jî erê perê wan hebkî zêde ye bihayê wan zêde ye lê ji dil in. Meriv zane ku bi tendurist e ew tişt. Yani wextê em gilî jî bikin divê em baldar bin. Carna em diçin restorankê jî çiqa cana em însan in mamoste çiqa ew cî ewle be jî paqij be jî cana dibe yani tiştek derdikeve mamoste yani ev jî normal e. Yani tam her tim ku her tim derdikeve û em em bibênin ku mutfaxa wan jî ne paqij e meriv yani kare bêje ev cî ne paqij e. Lê cî paqij be û ewle be, goştê wan xweş be, ew be merev zanibe ku carna tiştê wisa jî dibin. Em însan in, însan jî bê qusûr nabe mamoste. Bê qusûr nabitin. Ev qusûr dê mirov bibe qencgî. Çunku mirov qusûrî qusûrî nebitin, mirov xwe nahesitin. Belê. Tiştê bi xwe nahesitin, caran jî tiştê tu çêdibitin. Tirkî işletme körlüğü heye. Ew ê di wî cihê şol dikin, nizanin tiştek xelet e. Her rû dikin belê nizanin xelet e. Pê nagehin, pê nehesin. Heta çend bêjin an denetçi an hindek dî dibêjin pê dihesînin, we pê dihesin. We êdî dibêjin qay rast e. We pê dihesin ku tiştê xelet kirine. Heke kes nebêjtê. Kes nebêjtê dê dîsa ew xetayê dewam ker. Ew jî heye. Ya di jî cihê qirêj Ji xwe hemû tişt dida kevşev. Ewan da caran sahne mirov dilêhbînitin. Sahne gelek xweş e. Belê pişta sahnê an kulîs mirov berê xwe dide tê neûzûbîllah. Yan caran diçin restorantek mamoste wilo masê wan qoltixê wan wilo xemilandî xweş û paqij in lê Xwedê zane okey an çawa ye mutfaxê wan çawa ye ne wisa. Xwezî mutfaxê her restorant vekirî bûna ku em bidîtane ku paqij in ne paqij in çawa ne. Erdek temîzahiyê ho kifş bitin cihê diyar neket. Çend temîz bit yê berçav nebit diyar neket çend temîz bit ew her tim temîz e. Cihê pişt ve yê kesê nebînit çend qirêj bit ew her cihên qirêj. Mesela mamosta wextê em diçin bawer dikim gelek kes weya diqet dike. Mesela em ditirsin di restorantan de şînahî bixwin mamosta. Eceba Paqij hatiye şuştin nehatiye şuştin. Lewra wextê em li malê wan dişon em sîrketê dixin nav wan em wan di nav avê de dihêlin. Rast e. Mesela piranî jî ku şaşiyek hebe di restorantan de nav şînahiyan derdikeve. Şînahî tehlikek zêde ye, zêdehiya wî jî ho ye. Ne tête kelandin ne çi. Heke baş neyne şuştin. Belê. Çi ku ez ji axê derdikevin. Axê jî çi bakterî, mîkrob tiştê hebin heye yanî cihê wan ew e. Direkt derdikeve mîda me. Belê ew li wê ye. Hewceyê temîz bişo. Ev temîz şuştine jî wekî te got nav sirkeyê de demekê mîn te nav de paşê temîz bişon we çêdikin. Belê erdê qirêj yêt ne paqij hema avekê lê dikin tînin dane ber mirofi. Ji nayne kelandin jî ew bakterî û ev mîkrob heme mirov tînte nav canê xwe de. Piştî hingê caran şeş saetan, caran sê rojan, caran du roj di paşê dest pê diket bo jahrî bûn. Mirov nabe îşte du rojan ji beynên hemil filan erde ev tişte xwariye şikê nabe te de. Ji ber wê çendê mirov hewce ye ewil kontrolê xwe xwe biketin. Pirs biketin. Heqê xelkê heye çi Tiştê re bibînit. Mutfaxa wan bibînit an depoyê wan bibînit. Heqê wan hemiyan heye. Saet xweş mamoste. Gelek spas dikim. Endezyarê xurekan Murat Şen. Mamoste bernama min bi dawî bû. Gotineke te bi dawî hebî tu karî bêjî oxtê me neman bixebit. Gelek spas dikim. Keyfxweş bûm bo hatina we. Em jî gelekî kêfxweş bûn. Belê. Saet xweş. Saet xweş mamoste. Stranbêj Emrullah Manas, Mala te ava gelek spas dikim ji bo stranê te. Muzîkjen Alî Ekber Ergün, muzîkjen Haluk Devrim Keskîn mala we ava spas dikim. Bele temaşevanên hêja me vê heftê jî bernama xwe bi dawî kir. Hefta din dîsa bi mêvanên hêja bi mijarên xweş em ê pêşberî we bin xatirê we. Hêsrên ciwanî mirin tazek.